me ne. Hêviya ronahiyê ne. Hêviya zarokên bindest in. Hêviya gelê azadîxwaz in. Em QSD ne, şervanên ronahiyê ne. Quwat Sûriye Dîmokratî ye. Quwat Uxwat Şuûb, Quwat Muqaweme ve Neb'i Şuheda, Quwat Remz Hurriye ve Muqaweme, Quwat Sûriye Dîmokratî ye. Kurden ve Erebên Suryanen ve Ermenen kulluna QSD. Neam li Quwat Sûriye Dîmokratî ye. Neam li Quwat Sûriye Dîmokratî ye. Şervanên azadiyê ne. Şervanên ronahiyê ne. Dayikên hêja bilîlînin ji bo me şervanên azadiyê, şervanên rûmetê. Her bijî ji we re. Çepgir he, çepgir he. Şervanên ronahiyê ne, hêzên Sûriya Demokratîk in, QSD ne, li erd û ezmanan QSD ne, şervanên rûmetê ne, parêzvanên xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne. Em in hêza demokrasiyê ne, em in hêza baweriya şehîdanê ne, em in hêza yekîtiya biratiya gelanê ne. Em QSD ne, wê ti kes nikaribe roja me tarî bike. Em li Kobanê ne, em li Efrînê ne, em li Serêkaniyê ne, em li Rojavayê Kurdistanê ne. Her bijî QSD! Çepgera, çepgera coş û heyecana xelkê Hesekê. Îro dengê me bilind bibe ji bo şervanên azadiyê, ji bo şervanên YPG û YPJ. Îro gelê Hesekê bi hemû miletên ên di bajarê Hesekê de jiyan dikin bi yek dengî îspat kirin ku em hemû QSD ne. Em ê îro bi coş û heyecaneke pir mezin piştevaniya hêzên xwe, Hêzên Sûriya Demokratîk bikin. Ji çiyan heta gund û bajaran tekoşîna me ya azadiyê ya li ser hîmê ku digotin jiyan berxwedan e û berxwedan jî jiyan e ya li ser hîmê ku digotin ji bo azadiya welatê me, Ji bo rizgarkirina gelê me çi ji destê me yê em ê bikin. Yên ku di oxira van hîman de hetanî nefesa dawiyê gihiştin asta şehadetê, em di hizûra hemû miletên xwe ji bo bîranîna hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê, Em xelkê xwe vedixwînin deqekî rêzgirtinê. Deqîqet ser Muhammed. Ev şahî li hemû bajaran hate lidarxistin. Îro roja dawiyê li Hesekê. Rastî jî Hesekê bersiv da. Hesekê bersiv dane ew çekdarên ku digotin Hesedê nûnertiya ti kesî nake. Lê em dibêjin îro li Hesekê Bi deh hezaran got em hemû qesebe ne. Her bijî ji we re. Dengê Kurdistana rind im, ez rûmeta şir û gund im. Min tomar kir dîroka gel, qesede me ser bilind im, qesede me ser bilind im. Zor zor hevalên dawiyê. Her bijî silavekî germ ji bona qesedê. Bijî berxwedana qesedê. Bijî berxwedana qesedê. Di nav deng û çek û bombeyan de her tim bi bo bend û dîlan in ji bo azadiya. gelê xwe şev û roj li ser piyan in. Qesede xemla çiyan, YPG hêviya jiyan, YPJ eşqa dilan. Mirin bo wan qada jiyanê ne, şervanên Rojavayê Kurdistanê ne. Ew sonda Rustem û Xebat in, ser şopa Egîd û Zîlan in. Qesede taca çiyan, YPG armanca jiyan, YPJ sebra dilan. Dilê wan çiyayê Sîkan e, çêdikin dîroka jiyanê. Ji bo aşîtiyê can feda ne, pilingin ew qehreman in. Qesede bazê çiyan e, YPG çanda jiyan e, YPJ hesta dilan e. Çepkên gel! Silav silav yaw Hesekê. Silav silavekî taybet dîsa jî ji bo ra hêza komandosê çepkên germ ji bo ra ha. Çavê wan maç dikin her bijî ji berxwedanê ya were. Dawiyê, hevalên dawiyê gelekî miletê me îro li vir hazir in. Rastî jî coş û heyecana we ji bona şervanên me hûn layiqî parastinê ne. Şervanên me layiqî coş û heyecaneke pir mezin. Em silavekî germ ji bajarê Hesekê ji bo şervanên li bendava Tişrînê re rê dikin. Wey hezar silav! Silavên taybet! Wey silavên taybet ji bajarê Hesekê. Em ji bona hêza berxwedanê, hêza ku her tim li pêşiya dijmin bûye astengdar, em ji bona hêza komandosa navendî rê dikin her bijî ji wan re. Keç û xortên şoreşvan in, diparêzin niştîman in, natirsin ji dijminên hovan, em derxînin ji axa kalan. Bijî Rojavayê Kurdistan, ji bo te canê me feda, êrîşên dijmin bûn vala, Kurd no mala we ava, keç û xortên qehreman, şer dikin ji bona Kurdistan, ji bo zarok bikin jiyan, hazir in bibin pekrewan, Qamişlo, Efrîn û Kobanê, Amûd û Dêrîk û Hesekê, Tirbespiyê û Serêkaniyê, dijî Rojavayê Kurdistanê, dijî Rojavayê Kurdistanê! Îro bi hemû coş û heyecana xwe yê li bajarê Hesekê ji bona şervanên azadiyê, ji bona parêzvanên xaka Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi YPG, bi YPJ xwe em ê piştevaniya wan bikin. Dibe ku îro hemû miletê me, Bi dengê xwe, bi coş û heyecaneke pir mezin em ê li vê rekê yek dengî bêjin, Em hemû Qesede ne. Qesede ji bona me hêz e. Qesede ji bona me hebûn û tunebûna me ye. Em ê îro ji her kesî re bidin îsbatkirin ku gel ji heft salî hetanî 70 salî bi kurdên xwe, bi erebên xwe, bi suryanî û ermenên xwe pişta Hêzên Sûriya Demokratîk in. Îro dibe em qada vê rekê bikin qada berxwedana Bendava Tişrînê. Em ê bikin qada berxwedana Efrîn û Serêkaniyê yê ku her deqe şervanên me wan deveran li ber xwe didin. Îro hûn dizanin ku çend çeteyên dewleta Tirkiyê xwestin li herêmên Sûriyê xwepêşandanan dijî Qesedê çêbikin. Lê me hemiyan jî tameşe kir ku li 12 parêzehên wan ti tevahî jî 100 kes tune bû hemû zarok bûn. Ev yek dide îsbatkirin ku Hêzên Sûriya Demokratîk bûye hêviya tevahiya xelkê Sûriyê. Ku Hêzên Sûriya Demokratîk bûye çavkaniya baweriya Kurdan, Ereban, Suryaniyan, Ermenan, Dirûz û Elawiyan. Em ê bi hev re bêjin, Qesede rûmet e, Qesede şeref û namûs e me diparêzin. Em hemû Qesede ne, em ê bi hev re çepkekî germ ji we hêzên me. Miletê me zêde tune ye ha. Hûn ji bo şervanan vê rekên heval şahiya me îro cuda ye. Her kes hevalên dawî ye dawî ye. Eger min got bêjî hûn dibêjin berxwedana Qesebê hazir in? Deng nehat hûn hazir in? Bêjî! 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 Her bijî ji we re çefkên germ! مدينة الحسكة خلي الكل يسمع من كليتنا قوات سوريا الديمقراطية تمثل جميع فئات المجتمع وجميع مكونات شمال شرق سوريا مع بعض وصوت عالي بالروح بالدم نفديك قسد. بالروح بالدم نفديك قسد. Her bijî ji Xêr hatin ji her derê welat Ala zer hildin jor Ala zer hildin jor Heyrana keziyê sor Ala zer hildin jor Heyrana keziyê sor Qesede hêviya me ye Artêşa gelê me ye Qesede hêviya me ye Artêşa gelê me ye. Her bijî coşa we re. Şervê xwestin şerger in, ji aşitiyê re rêber in. Şervê xwestin şerger in, ji aşitiyê re rêber in. Şervê xwestin şerger in, ji aşitiyê re rêber in. Gel jî dibe şervan, heyrana dil û can. Şer jî dibe şervan, heyrana dil û can. Mesede hêviya me ye, artêşa gelê me ye. Mesede hêviya me ye, artêşa gelê me ye. Mesede hêviya me ye, artêşa gelê me ye. Artêşa gelê me ye, artêşa gelê me ye. Sinê şima moke mehabatê roke Sinê şima moke mehabatê roke Hevalê welatê xwe me Hevalê welatê xwe me. Navî canê nebin Qazî Muhammed Divî yekê nebin Yan hebûn û yan hebûn Xewnan dest daye hev Yan hebûn û yan hebûn Ew can dest daye hev Hey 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 govenda Rojavayê Kurdistanê Govenda azadiyê ye Kurdistanê Govenda Rojavaya Li Hesekê Mele! Hezara eşika di şervanê me, ala malî me heja di şervanê me. Ala malî me heja di şervanê me, ala arî me heja di şervanê me. Ey berxwedana vî gelî, azadiyê xemilî, Sehmana vî gelî, azadiyê xemilî. Ey tu li dara min î şervanê me, tu li dara min î li şervanê me. Vaya hatin, hatin şervanê me, azada eşika di şervanê me. Vaya hatin o hatin qeseda me, hêza eşika di qeseda me. Kî dide Kurd nizane, kî dide Merd nizane, ji Kurdan re dibêje, ji Merdan re dibêje. Ew de bila rabin, bicivin de bila rûnin, bixwînin de bila rabin, bicivin de bila rûnin, bixwînin de bila rabin, de bila rûnin, de bila rabin, de bila rûnin. Îmralê her bijî, ji vir heyanê Îmralê. Em ji bîr nekin her tim di ramanê me de ye. Em silavekî taybet ji bona Rêberê Aşitiyê ji Rêber Apo re rêdikin. Wey hezar silav Rêberê me, Serokê me, dîroka me. Bi hev re bang bikin, Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Qesede sembola yekîtiya hêzên Kurdî ye. Çepkekî germ ji me re hemû hêzên Kurdî. Bi hev re hev re. Bijî yekîtiya gelê Kurd! Bijî yekîtiya gelê Kurd! Her bijî ji we re çepkên we. Hevalên hêja, em ana berê xwe didin hunermendekî her ku te behsa berxwedaniya Serêkaniyê kiriye ew hunermend hatiye bîra me. Her ku te behsa berxwedana Efrînê kiriye ew hunermend hatiye bîra me. Hûn dizanin kî di rêzê de ye. Hûn û hunermendê me yê hêja û qedirbilind Sefqan Orkeş Şevketî Gel. Bijî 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 bijî. Hûn her hebin. Coşa we her hebe. Hezkirina we berdewam be. Ji bo hêza we, ji bo şehîdê we, ji bo welatê we hûn her hebin Hesekê! Bijî bijî. Bajarê bi coş. Em stranekê ji bo şehîda bêjin. Mobaylê xwe bêxin, herin mobaylê xwe bêxin. Bijî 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 bijî. Bijî Rojava. Silav şehîdê welat, ji nûrê we rojhilat. Silav şehîdê.